Dem baş, şagirtnê min yê hêja, gorê Mamosta Kenan ê Bakalorya dist wana xwe dua. Waneya me çûyî, me valahî nas kir, cihê xalekî tê dem çilo nîşan kin, me nas kir. Îro taybet min tê de hene em bibin û me zênin bê çi cudahî di navbera wê û ya teqaleyê de hebû. Virtine şagirdo Koordînata R dam de dûrbûna di navbera du xala de hebû û nîveka parçekê hebû û hevkêşeya bazinê hebû. Ev bazin navendek jêr heye. Ev navend dema xala x0 y0 bidimê de. Wê demê xalê bazinê ne nîşankirî ji ber gelek gelek xal hene vê bazinê ji me re çêdikin. Yek ji va xala zêr hejmê de navî x y. Dirêjbûna di navbera ve her du xala de dibû nîveşkêla bazin. Fe ji ber vê yekê me digot nîveşkêla bazin dûrbûna di navbera va de yeksanî R e û dûrbûna di navbera du xala de me nas kiribû vî rengî bû. X derxistinî x 0 da komî y derxistinî y 0 da yeksanî vênakê R. Ji bo eşkokê vir de rakim her du aliya dam bikin dimêne cem x derxistinî x 0 da komî y derxistinî y 0 da yeksanî R da. Di heman riyê de dema ez herim valehiyê de dîsa ez vê pêk tênim li wê demê ez nabêjim bazin dibe gok. Ji ber bazin dûrahîk nû lê zêde dibe ew bazin em karin bêjin halo her du aliya ve dibe gok. Îro waneya me li ser va teşeya ye. Daya pêşî eger rastekek cem hebe A B di valehiyê de nîvê wê C wê demê X ya C yeksanî komkirina her du Xa ye belavî di duwa Y C yeksanî bela komkirina her du Y ya belavî di duwa Z C bû Z A komî Z B belavî di duwa. Lê dûrbûna navbera A û B de di valehiyê de. Heman zagon tê lê tewereya siya lê zêde dibe ya zê. Ji ber vê yekê zagon ji mer dibe x derxistinî x 0 da komî y derxistinî y 0 da komî z derxistinî z 0 da. Ev dûrahiya di navbera du xalan de di valehiyê de. Em bînin ku zagonê wa wek hevin lê eva siya beşê siya lê zêde bû ya tewereya zêde. Em vegerin şagirtno hevkêşeya bazin. Eger navend x 0 y 0 bê û xalek hebe a x y ji vê bazinê ya ku navê dikin c ya ku navenda wê o dabir nîveşkêla wê r wê demê wek ku me li vir çilo nas kir me bi dest xist bû cem x derxistinî x 0 da komî y derxistinî y 0 da yeksanî r da. Ev bêjnê de hevkêşeya bazinê. Mînak. Ev hevkêşe dan me x derxistinî do da komî y komî yek da yeksanî 25. Li vir şagirtno hevkêşe hazir dane. Ez karim çi cê bi dest bixim? Navenda wê û nîve şkêla wê. Dema ez werim vê vê re bi bi hev re teşeyê wan meyzên yan hevrûkirinê navbera wa de çêkin. Ez dibînim navend çi ye cem me? Negatîf do, negatîf x sifir. Ango x sifir bû do. Hêmaye bû do. Ji ber çi? Ji ber ku dibe x derxistinî x sifir. Li vir y komî yek li vir derxistin heye ango ez karim vî vî rengî deynim. Y derxistinî negatîf yek. Wê demê y sifir bû negatîf yek. Ango em karin bêjin dema ku ez navendê ji hevkêşeyê derxim em hêmayê wan diguherin. Ev bû navend. Nîveşkê arda li vir 25 e. Ev tê cihê arda wê demê ar koka 25 e. Ku ez bêjim arda 25 wê demê ar yeksanî 5. Mînakek din eger wa navenda me û nîv eşkêl dan me. Û ji me xwest em hevkêşeya bazinê derxin. Wê demê x derxistinî x sifir ew jî negatîf sê û li vir jî negatîf bû komî sê da komî y derxistinî sifir dimêne y kevan ji mir navê yeksanî do koka do demam dam dikin dibê heşt. Hevkêşe me dît. Ka mînakek bi rengê dîdî bînin. Sê di vê teşeyê de. Ev bazin dan me. A be eşkêl e. Bera cebê. Bibihirin. C. Navenda bazinê me tîpa C jêr dan. Divê A be eşkêla vê bazinê. Li gorî ku A di do çar bê B negatîf çar di do bê. Pirsek ji me re hat ku hevkêşeya Vê bazinê bibîne. Şagirtno li vir em çekî di hişê xwe de lê meyzênin. Navend cem nîne. Koordînatên wê nînin. Lê A û B cem heye. A û B li vir çi dane? Eşkêl. Ji ber ku eşkêl e, dikarim dûrbûna di navbera A û B de derxim û belavî dûa bikim wê radê. Ev gava pêşî R yeksanî A B belavî di dûa. Em werin dirêjahiya A B derxin. Li vir kevan dam, komî kevan dam. Derxistina navbera wa de negatîf çar derxistinî di do û li vir do derxistinî çar. Ev bû negatîf şeş dam sih û şeş. Vir bû negatîf do dam bû çar bû koka çilî. Ango do koka de. Wê demê em belavî duduwa bikin ar dide min. Ez ji nîv eşkêlê me derxist. Ma cem min navend. Navend nîveka parçerasteka A be ye. Ew jî zagon jêr heye. X C yeksanî X A komî X B belavî duwa. Y C yeksanî Y A komî Y B belavî duwa. Komkirina X hat bû nêgatîf çar û komî do bû nêgatîf do belavî duwa nêgatîf yek û çar belavî do bû şeş ser duwa bû sê. Wê demê navenda bazinê bû nêgatîf yek sê. Em werin di hevkêşeyê de bi cih bikin. X derxistinî X ew jî nêgatîf bû komî yek da komî Y nêgatîf sê da yeksanî R da bû de. Ev hevkêşeya bazina ku ji me dixwest. Me nas kir ku hevkêşeya bazinê X derxistinî X sifir da komî Y derxistinî Y sifir da yeksanî R da. Kam werin va keva neka vekin. Em mêzînin gelo hevkêşeyek dî yan bi rengekî dî wê ji me re derkeve. Bû X dam li gorî ahengên damî derxistinî do X sifir X komî X sifir dam komî Y dam derxistinî di do Y sifir Y komî Y sifir dam yeksanî R dam. Li vir em çi dibînin? Tiştê ku nenas tenê ev yek ev di do. Û yê ku nas û nenas bi hev re ev endam in. Lê x sifir y sifir ev hejmar in. Dema ez werim raj me vê û raj me vir. Li vir nêgatîf di do x sifir ez ê bikim xalek navê wê a. Ango x sifir bû nêgatîf a belavî do. Nêgatîf do y sifir tîpa be wê demê y sifir nêgatîf be belavî di do. Dimênê cem me x sifir da komî y sifir da bibin aliyê dî vir dimênê cem me dema zoran di xala di hevkêşeyê de bi cih bikim. X da nêgatîf do x sifir me navî danî a bû komî a x ev hejmara destê xwe niha nadimê de bera bimênê dawî y dam komî b y cem ma x sifir da ka bim alî bû r dam derxistinî x sifir da derxistinî y sifir da. Ez werim hevkêşeya xwe bi rêz bikim. Ev tevahî dema ez wê vegerînim vir zê hemûkî tîpekî tenê jêr deynîm navî deynin ca. Em karin wir jî bêlin bera navî wî tîpek êl bê ce bê ti pirsgirêk tune. Vir şagirtno êl bû ev na. Vir tiştek bala me dikişîne. X dam komî Y dam hejmar pozîtîf in. Lê AX komî BY dibe pozîtîf û dibe nêgatîf û ev hejmar dibe pozîtîf dibe nêgatîf. Ev di çi de alî me dikin? Em werin bi hev re nas bikin. Dema ev hevkêşe ji wir danî. Vir şagirtno em hevrûkirinê di navbera wa çêkin X da komî Y da li vir qate wan yek yek li vir jî yek yek dibe ku hejmarek dîn vir hebe lê divê wek hev bin. AX li vir bû nêgatîv 6X Komî BY li vir bû 4Y. Komî 5 hejmara me il me li wir danîbû li vir hatiye vir tu pirsgirêk tune dema ez bikim vir bû nêgatîv 5. Li vir şagirtê me nî delat pirsa ku ez dixwazim nas kim em bi hev re çare kin gelo ev dibê bazin yan na. Divê ez vegerênim vê teşeyê. Wê bi min xuya bê. Ev hejmarek pozîtîf e ji ber dam jora wê. Komî hejmarek pozîtîf derdikeve hejmarek pozîtîf. Ango divê ez werim aliyê çopê sera rast bikim ez vegerînim ahengên damê. Ji ber vê yekê ez ê wa birêz kim. Tiştê x bi hev re x dam derxistinî 6x. Wek ku me nas kiriye nîvê qatê x nêgatîf sê dama wê neh. Em ê niha kom kin û niha jê bin û y jî heman rêbaz komî 5 yeksanî 0. Ev her sê endam û ev her sê endam dibin ahengên damî. Bû cem x derxistinî sê dam li vir y komî di do dam. Nêgatîf neh ma û nêgatîf çar bû nêgatîf 13. Komî pênc ma nêgatîf heşt. Em bavêjin wî alî bû heşt. Pozîtîf. Pozîtîf komkirin navbera wa de ye yeksanî heşt. Heşt ji sifirê meztir e. Ango ev hevkêşeya bazinê ye ya ku navenda wê dijî hêmayê me bin sê û li vir nêgatîf do ev me bi navê o da bir danîbû. Ev ar dame ji ber wê yekê ar koka hişt. Yeksanî do komî koka duwa. Lê li vir şagirtino dema ez kar dikim em bêjin û ev rewş mir derket. Li vir ev dûrbûna nîv eşkêlê ev dûrbûna ha Hev dûrbûn mer derket sifir. Ango ev hat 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 ser hev de tev bû xalek. Ku de de bû xalek navendê bi xwe de. Mana wê demê ev hevkêşe hemû xalek tenê ye. Ew xalkî ye navend bi xwe ye. Sê nêgatîf du. Lê ez kar dikim û ev mir derket. X derxistinî sê dam komî. Y komî do dam yeksanî hejmarek nêgatîf. Li vir pozîtîf, komî pozîtîf derket hejmarek negatîf di rada çênabe. Ji ber vê demê divê ev hevkêşe fay ye. Komika valê ango ti xal nînin di teqaleya ardam de derkeve pozîtîf komî pozîtîf yeksanî hejmarek negatîf. Me bi vê rengî gihan dawiya waneya xwe. Ta da waneya were min kêf xweşiyê bi spas.